Li Diyarbekirê yekemîn pêşengeha geştûguzariyê û gastronomiyê ya Mezopotamyayê bi coşeke mezin berdewam dike. Di pêşengehê de beşdar şûnwarên geştûguzarî û çanda xwarin û vexwarina welat û bajarên xwe didin naskirin. Bi hezaran kes serdana pêşengehê dikin û hem xwarinên navdar ên bajaran tam dikin hem jî şûnwarên geştyarî yên welat û bajaran ji nêz ve nas dikin. Ji Herêma Kurdistanê jî rêveberên jorên bazirganî û geştûguzariyê şandeyeke beşdar e. Rêveberê hunerî yê geştûguzariya Hewlêrê Aso Ebdulsetar got, Ew hewl didin ku di pêşengehê de derfetên geştûguzarî yên Herêma Kurdistanê bidin nasîn. Pêşangehekî zor rêk û pêk û baş bû yanî شتەکی زۆر باش بوو ئیستفادەکی چاکمان لێ کرد هەم ئێمە لەوان و هەم ئەوانیش لە ئێمە کە شوێنە گەشتیاریەکانی هەولێر و دهۆک و کوردستانمان بە گشتی پیشانی خەڵکی ئێرەدا کە دەلیل و بڕۆشەر و گشت شوێنە گەشتیارەکانمان پێشکەش بە خەڵکی شاری دیاربەکر و شارەکانی تری تورکیا کرد لێرە. Pêşengeh li navenda kongre û pêşengehan ya Diyarbekirê birêve diçe. Di pêşengehê de ji bo bihêzkirina pêwendiyan û hevkariya di qadên wekî çand û huner, geştûguzarî û bazirganî de hevdîtin tên kirin. Ji Herêma Kurdistanê, Bakurê Qibrisê û neh bajaran 150 kompanî beşdarî pêşengehê dibin. Serokê Meclisa Jûra Bazirganî û Pîşesazî ya Cizîrê Omer Farûq Yildirim got, Ew hatine behsa stranbêjên Cizîrê û evîna Mem û Zînê û Medreseya Sor û Melayê Cizîrê bikin. Cizîrê hemî tişt heye. Mesela xwarinê de xwarinê wên gelek meşhûr hene, şirînayiyên wê gelek meşhûr hene, tarîx û kultura wê jî gelek heye. Mesela tarîxa wê ya edebî heye, tarîxa wê ya kultura dînî heye. Eşqa Mem û Zînê li Cizîrê bûriye. Dîwana Ehmedê Xanê hatî nivîsandin, Ehmedê Xanê ser da nivîsandin ya Mem û Zînê. Dîwana Melayê Cizîrî heye û Medresa Sor, Cama Mezin, wek em bêjî Babîl, gundikê Babîlê heye hê demê Împaratorluxa Asûrê. Yanî Cizîr gerçekten delik tarîxî dîroka wê gelek gelek zêde ye. Di pêşengehê de danasîna dondurmeya Mereşê, qedayîfa Diyarbekirê, xwarinên Şirnexê, îsot û ecîna Rihayê, çerezatên Mêrdînê, fêkî û şîrnahiya Bursayê, xwarinên Batmanê, fistiqên Dîlok û Sêrtê û geştûguzariya van bajaran tê kirin. Tê çaverêkirin ku nêzîkî 50,000 kesî serdana pêşengehê bikin. Pêşengeha ku 24 Adarê dest pê kir, dê 27 Adarê roja Yekşemê bi dawî bibe. Hesen Kako, Kurdistan 24, Diyarbekir.